Îlahî erê maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Din iman û xaliman her niştiman Din iman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê me hêja û delal ev dem û hemû demê we xweş bin. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriya ez bi xêr hatina we dikim û em bi hêvîna ku em demeke xweş bi hev re bihûrên. Em îro bo ne careke dî di xelekeke nû de ji bernameyê me Kurdên Dahîner. Mêvanê me îro kesayetîkî pir hêja ye ku îro ew ne di ser asta cîhanî bûa navnîşanek. Mêvanê me Doktor Azad Necar em pevra bi xêr hatina wî dikin. Bi xêr hatî Doktor Azad. Gelek spas xwişka Fedwa. Gelek spas bo we mecal dayê min ez bêm vêrê baxivim li gel we. Saxbê em gelek kêfxweş in ku îro tu mêvanê me yî ku îro em bêjin kesayetê mirova li li tevahiya cîhanê gihiştiye 7.72 milyar kes ku yekî Kurd ji nav vî qa ji vê qa hejmarê derkevê bê navnîşan di di damezrandinê karekî wilo de bi rastî cihê şehnaziyê û cihê serfiraziyê çi kesekî Kurd a. Gelek spasiya we dikim û ez jî teben şanaz im û ew ew sirûda hey reqîb welê de gelek xweş bî dayên bizanin. Gelek gelek xweş bî. Destê we xweş Belê ew hestê tewîl cem yekî goşt bê bilind dibî. Gelek spas. Destpêkê ez ê hinkî ser kurta jiyana te biaxivim ji temaşevana re û em ê vegerin pirsê xwe bikin. Mêvanê me Doktor Azad Brahîm Necar di sala 1968 de li Bexdayê ji dayik bûye ew bi xwe ji xelkê Zaxo ye lê ji ber karê bavî wî siyasî ku hem parêzer bû û hem jî bawernama doktoriya di zimanê Kurdî de pê dest xistibû û gelek beşdarî şoreşa Kurdistanê bû ji ber karê wî siyasî ew hate sûndkirin li Bexdayê û li wir xwendina xwe sereta temam kir. Di sala 1992 de weke yekemîn ser asta zankoya Mûsilê bernama zankoya pizîşkî bi dest xist. Di sala 1995 de berê xwe da welatê Swêdê û nihaka li wir li xistexana Fîstrosê ku yek ji mezintirîn bajarê Swêdê ye kar dike. Ji sala 1999 ve kar dike li ser çêkirin û demezrandineke dilkî sînaî ku nîzîk sala bê de bêjim belkî sala pey re dest bi çandinayê kin di laşê jiyana mirovan de ew niha îro mêvanê me ye û em gelekî pê kêfxweş in. Car tu bi xêr hatî doktor. Gelek spas bo we, gelek spas. Doktor berê ez derbasî pirsê xwe bim ez pîrozbahiyê te dikim te ser rûpela xwe weşandibû keçika te pê bêrî ew jî bawername pizîşkî bi dest xistiye pîroz bê jê re ser xêrê bê. Gelek spas berî di roja şehada xwe stand ew jî nike bî pizîşk ev di roje vê gelek tiştekî xweş e taban. Gelek pîroz bê. Keçika bavê xwe. Xwe gelek gelek ez heşkîja xwe dikim û min kurek jî heyna vî Dîlan ew jî dêvte pizîşk xwe dê hez kir. Belê Xwedêya bihêlê û muwefeq bûn her serkeftî bin. Doktor belê her serkeftinek hebe û her karekî serkeftî hebe û her kesayetîke serkeftî hebe bingehek jêr heye. Em dixwazin îro vegerna bingeha te, malbata te, dayik û babê te, xwişk û birayê te yanî behsa wê wê malbatê ji me re bike. Em hinkî ser jiyana te nêzîkî em nêzîk jiyana te bişopênin çûçkayî û xwendina te te çawa kir û çawa digihayî vê astê. Gelek spas bo di delîvê dine min ez baxivim. Ez ji malbata min teben xelkê em xelkê Zaxo ne. Babê min êkeniyas e, nivîsker e û nefsê katî jî muhamî bî li karê muhamatiyê dikir. Babê min emrê Xwedê kir heyva nehê emrê wî 97 salî bî. Her sax bin. Heşta û emrê wî 87 şehada doktorayê danê li camiekê li li Rûsye zimanê Kurdî dersat bêjin. Cevabê min yanî destpêkirinê gelek heş yanî xizmeta Kurda bikitin û gelek jî Kurd perwer bî. Vêca ji ber hindê jî û destpê kir gel Hizbê Hêwa wextê hingê şoreşa Kurdî dest pê kirî û piştî hingê li gel bî Hizbê Partî destpêkirina çêkirina wî û li ser hindê jî re hate hebiskirinê hebiskirine li Riwadî sala 63 ye. Ji ber hingê jî teben ewî babê min şûlê Ewdiyê kir şûlê yanî nehêla mehwel ûmiye ji Kurdistanê rakir yanî dest pê kir gund gund diçit nîşa muder yanî mamosta ditin çawa zimanê Kurdî nîşa teleba bidin li wî katî. Vêca piştî yextê dîtîn tîcahevî siyasî ye ravî hebs kirin û piştî hebs kirîn yanî gelek halê wî nexweş bî li Zaxo vêca mecbûr bî hate Bexda sala 63 xwedî ez li Bexda dam bes her yanî me li Bexda jî her me Kurdî taxift ne qebîle dikirem zimanê dî baxivînin malê leh Kurdî ba û em em fêr kirîn em gelek Kurd bîn û yanî bîne Kurdekî Kurdêtperwer yanî deyka min her wasa deyka min yanî mektebê heta sava şeşê pilê xwendî deyka min yanî ew xêrê hemî xwişk û bira me şehadet gelek mezin standin û cihê wek ew ê cihekî hey gelek mezin in dikme çiku jiyana xwe hemî fîdayê me yê kirî. Em neh xwişk û bira ne, em çar dixtorî, sê muhendisîn û duê dî jî xerîcê kuliyê ne mecalê telîmê de kar dikin. Em hemî her sax bin. Li gel biçîkêt me nuke kiça min bîn ew bîn 20 dixtor em famîlya me de. Gel xwişk û birayet min û biçîkêt wan e. Îca babê min ev e bî yanî babê min û deyka min her em palit dayîn bo xwendinê. Sala 85ê em gera em em hatîne ve Zaxo. Babê min sala 80 zivirî ve bû Zaxo dest pê kir muhamat dikir. û em ez hatime 85ê yextî min mekteba xwe xilas kirî li Bexda ya senewiyê. û ez ez hîngê jî hatime camîa Mîsil ez qebîl bûm. Heta nota duwê ez xilas kir yanî kolêga pizîşkiyê û ez bîm doktor. Noto noto pêncê ez hatime Swîdê. Belê. Belê. Doktor ji not û niha ve ji wî çaxî ve dikar dike ser damezrandina ev dilê sînaî. Çawa kete ba yanî wilo hate fikra te û tu vî karî bike yanî xwendina te ne îxtîsasê ne ne pisporî dil de yanî êşa dil de. Çi hate bala te got tu warê dil de tu kar bikî? Belê ez wextê wextê ez biçîk ez gelek şûlê destî bi hecê dikir yanî xasa şûlê kehrebayê şûlê elektroniyata yanî biçîkatiyê meraqa min ew bî û ez bime muhendis. Heta dima hîk sal wextê ez bîme min şeşê senewiyê xilas kirî ew ew hîngê min biryar dane ez ê bime dixtor. Ez min ji hendesê dest berda. Vêca gelek yanî dahînerînêk min muhîm e yanî disa wekî mebestekê ez gel min ez hes dikim min hes dikir yanî şûlê dahînerî û şûlê teknolojî. Wextê li hatime Swîdê teb'an Swîdê îmkaniyatê mezin hene pê rêka dahîneriyê de sîstemekî teynî gelek pêşketî bo pêşketina dahînera û bo pêşketina hizirê wan jî. Min dest pê kir min zimanê Swîdî fêr bîm beyna noto pêncê heta noto nehê. Di wan sala de min tiştek dî dahînereviyê çêkirî yanî me behs nekiriye. Ew jî min yekem tişt min dahînerekê yanî negirêdaye dixtoriyê min bo timbêlê timbêla min newekê hîngê nebîne li sîkê. Yekem car hîngê min çêkir mirovî înzara timbêlê girê da Telîfonê yanî eger yekê timbêl dizîba piştî deh saniya timbêlê telîfona xudanê xwe dikir. Ev êkê hatî yê timbêlê dê dizin. Îca ew tişt ew min dirist kir sala not û şeşî heta not û heftî. Bes piştî hingê min dît ne ez dê hizira xwe kime pizîşkî û hizira xwe kime tiştê min xwandî û ez tiştê fêr bîm. Îca min min ew dahînerî du sê sala hêla din û dest pê kir ez şûl kim ke dixtor li Swîdê notin heye. Îca ew sale dest pê kir bo min wekî hizirek çêbî ku em dilekî destkir yanî dilekî sînayî çêkîn şêwekî taze wekî dilê tebîî yê mirovî. Îca bo çi min ew hizir kir wextê min wextê ez biçîk min kurê xalê min nesaxê dilî bî û min dît yanî halê mirovî çend nexweş wextê mirov nesax bit nesaxiya dilî. Wextê min jî li xesta jî kar kirî piştî ez min mîsil xilas kirî min dît yanî nesaxê dilî çend halê wan e nexweş e û çend tirsê li gel wan e dê nizanin dê kengî mirin çiku dilê wan dê rawestitin û dê muşkîle bi wan çêbit. Bi ev tiştê henê rastî bo min wekî paldanekê bî ez pal dam ku ez hewl bidim bo wan tiştekî taybet dirist kim û ew jî min eve 20 sal e ser vî projeyê ez ê kar dikim û karekî yanî dilsoj ez ê kar dikim û nefsê katê jî min karê xwe li xestê dikir ke ez yanî birînkar birînkariyê me carî bawlî ye. Ya du tişte min gelek birêve birim ja hîn nizanin yanî gelek asan nebî yanî gelek zehmet bû bû min ez hinde kar bikim bes yanî elhamdulillah birêve çû em nûke gehiştine qonaxê gelek baş belê. Belê gelkî spas. Doktor yanî ev ev dilê ev dilê we de we demizrandî. Çawa kar dike, çi şêweyî kar dike, çi cidahiya wî ye ji yanî ew tiştê berî we hate naskirin dilê sinayî berî heye bû bes bi rengekî dî. Belê, sanê dilê sinayî dîroka wan a gelek kevn e. Ev e dibêjîn 60 sal e, pitir 60 sal e, 65 sal e dilê sinayî têne çêkirinê bi heraptir li Emrîke. Bes hemî têne çêkirinê bi şêwekî yanî ne girêdayî bi leşê mirovî. Yanî bes tînin wekî pampekê tê xwînê pal ditit leşî da. Îca wextê ev dilê tenê dilek hate çêkirinê sala 82yê ev dilê henê şûl nekir gelek baş. Piştî ev dil baştir kirin, piştî 20 sala navê wî guhartin, hindek tişt lê guhartin. Ew dil piştîngê îcaze hat teslandinê ji bajêrê Emrîke. Ji welatê Emrîke biburin. Ji welatê Emrîke îcaze pê hat danê û dest pê kirin dikarê tînin. Ew dile yanî dibêjîn bes parçekî ji dilî tê de yanî du biteynin yanî uzeynin tê de nîne û dilê me çar parçe ye du uzeynin û du biteynin. Ca dest pê kir min hez kir ez dilekî çêkim rêkekî wekî rêka dilê tebîî ne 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 rêkekî wekî muhendis dixwazin çêkin. Hizir kir leş çawa dil hatiye çêkirinê di leşê me de wê rêkê min viya dilekî çêkim û ew tiştê bî ew yê min cawazê ji dilê dî teben nûke hindek sê çar dilê dî jî hene bes dilê em çêdikî nûke. Bi cawaz cawaz e çunku gelek wekî leşê wekî dilê tebîî ye û heta karê wî jî wekî dilê tebîî ye. Wextê ev dile me çêkirî, me tecrübe ser çêkirî, ser heywan wana me dît feyda wî çend gelek e ke me destpêkirinê hicre bi dilê tebîî kir. Bica dilê tebîî taban yanî wextê em hatîn Swîdê gelek çavêt me vebîn ser dîrasata, ser ebhasa. Bica êke Swîdî zîrek bî gelek salêt 82 de hindek behs çêkirin ser dilê tebîî. Ewî ewî behsê xwe da behs kir û çiko ewî cihazê eşyayet mixnatîsî wî wextî bi kar înadin bû xandina dilî yanî bû zanîna dilî çawa kar dikir. Dît ew semamet beyna uzeyna û buteyna têne xarê û çin serî. Wextî tên xarê xwînê pal didin. Wextî çin serî ew buteyn tijî xwîn didin. Bica wekî pampa paysîglê yanî tê texarê û çi serî. Ew ev mîkanîzme dîtin esasî ye di qutana dilî de. Bica ev tiştê henî min xwend sala 99ê û min biryar da hîngê ez dilekê çêkim ser vê nezeriya livandina semamê beyna uzeyna û buteyna bên xarê û bişne serî. Vêca lema ye me dilê em çêdikîn taybet e çunku wekî dilê tebîî ye fesle cawî û û terkîba wî. Belê. Belê doktor yanî kemiya xwînê ya ku dê weka dilê tebîî dê dan yanî danûstandinayê bi laş re hestiyara yanî hego em yanî di kêfê de bin yan di qehrê de bin yan tirsek mer çêbê ew dil kêm û zêde dikê xwîn. Ev dilê sînaî jî karî bûyî karê tebîî weke ê ê dilê tebîî pê rabê. 100% dê wesa bitin. Bo çi me kir? Çunku me dilê dilê me yekem dil e uzeyni tê dayîn. Dilê dî hemiya bê uzeyn in. Vêca di dilê me yê tebîî de dilê me yê tebîî de uzeyna de hindek muhesîsat hene. Ew muhesîsat tehessusa zextê dikin. Yanî fişara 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 xwînê uzeynî de dikin. Vêca ew wextê zext wextê fişara xwînê uzeynî de bilind dibitin dilê me ya tebîî pitir diqutit, pitir xwînê pal didit. Çunku bû çi mena wê pitir xwînê tête uzeynî lema fişarê uzeynî de zêde dibit. Wextê jî fişara xwînê uzeynî de kêm dibitin ew muhesisat pê dihesin dilî aram dikin bêjne dilî yewaş yewaş nûke kêmtir biqute. Me wekir me nefsî vî tiştî kir. Yani heta ev tişte jî me hewl dan bizanîn dil çawa çê dikit me wekî wî bi rêka teknolojiye çêkir. Me şerîkekî Nerwîcî bo me me ewan hindek muhesîsat çê dikin yê gelek taybet û muhesîsê wan bi kar tînin kar tînin teyarê Boeing kar tînin gelek tiştê muhîm de. Cem nûke me li gel wan teaqud kir ew muhesîsatê wan em dikirî ew jî yê zextê ne yê fişarê ne dikîne uzeyna dilê stinayî de. Nefsê rêkê çawa dilê me yê tebîî pê dihesit xwîna zêde hatê xwîn kêm hatê dilê me yê stinayî jî eyn wasa pê dihesit. Pêca wextê dil wextê xwîn leş wextê mesela mirov dê kiçikekê bînitin mirov hecê dikit an kiçik dê kurkekê bînit hecê dikit dê dilê wê qutit mane boçî çunku xwîn wî katî pitir zivirte dilî dil pê diheside ve pitir xwîna tê dil jî pitir diqutit vêca dilê mirovî diqutit zêde wextê mirov êkê dibînit hecê dikit. Ev tişt dilê me jî dê wesa pê hesid dê wesa zêde bit û kêm bitin wekî dilê tebîî wextê meselen êke hecê dikit bibînit yan jî heker xwîn dît dît xwîn mirovî neca xwînê dibînit dilê wan digiritin de dilê wan kêm dixotit dilê mirovî digirit eve jî eve jî dê wesa pê hesitin dê xwîna dilî yanî dê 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 dil xwîna zêde û kêm ditin ka çend leş pêwîst e baş e Belê doktor. Doktor Mehmûd Abbas pirsê û ew pirs min jî ji te hazir kiribû dibê ev dil yanî emrek jêr heye yani mesela niha tiştin hene 5 sal, 6 sal, 7 sal dê bedil bibê. Yani emrek jêr heye yan daimiye xelas ku te danî daimiye û çi ser çi şûr dikê betariya şehne çawa ye? Belê her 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 tiştekî sînaî emrek heye. Yani nabit yani dilê sinayî nabit wekî dilê me tebîî çi ca. Yani dê şûrkit wekî wî. Dê karê xwe kir, dê jiyanê di tene saxa. Bes neşêt hind sala wekî dilê me kar bikir. Vêca ev tişte em lazima bizanîn. Yani çi ca nabit karê em bikîn nabit wekî karê Xwedê dikitin. Bes çi ye em harî nesaxa dikîn emrek dî bijîn yani pêş ew nesaxe heyvek dî dê ji qebrî da dê mirit em 4-5 sala dê dîne. Çend sala ev dile dimîne 3 sale, 4 sale, 10 sale em hêj nizanîn. Em nûke tecrüba ser çê dikîn û tecrübe henê dirêj dikin heta me bizanite çend sala dê dilmîne. Bes nefsê katî jî em 20 sale jî ser kar dikim. Bû çi 20 sale kar dikim? Çimkû min divêtin rêkekî taybet bê çêkirinê. Yani min nevêtin hema em tiştekê çêkîn sibe dê xirab bit. Her parçekê şwî hatiye tasmîmkirinê taybet. Her parçekê şwî me tecrübe kirî gelek rêka. Û parçeyê wî jî na em çêkîn ey welat. Em li Swîdê çêdikîn û li Almanya çêdikîn. Ev du bajêr e, ev du welat e. Beşdarin çêkirina dilê em, dilê me. Û tu zanî jî yani em ne pêwîst e behskîn. Tiştê te li Swîdê û li Almanya bên çêkirinê çend tiştê baş in, çend emrê wan dirêj e. Yani em hêvîdar în ev dilê henê demekî gelek dirêj kar bike. Danesax ne pêwîst e wî dilî biguhorin. Belê. Belê doktor yani ew madda têje çêkirin di hundirwê laşê insan da yani xwe nav xwînê û goşt da xira nabe yani ev xal. Ev xweş pisyar e. Ev yani wextê tu dilekê êke mirovekê dikî leşê mirovekê da lazim e ew dil lazim ew mirov qebîl bikit ewî dilî. Eger qebîl nekit ew dil dirawese şûl nakit. Erê doktor kan hebê gurçikê ji war diçênin ya tiştekî fehsa xwînê çêdikin, fehsa goşt çêdikin, yani gelek fehsa çêdikin ka tetabuq heye, yani çêdibe ev vê ev cismê qebûl kê vî tiştî. Ev dilkî sinaye. Yê sinayî de ev muşkile nîne. Ev tiştê baştir ji dilê tebîî. Ev muşkile dilê sinayî de nîne. Leş qebîl dikit. Çünkü min gote te yani sala 65 dest pê kirîne yekem dil çêkirî. Bice hin de ev 6 sal e ew maddet mirov bi kar tîne yê hatîn tatwîrkirinê, yê hatîn başkirinê. Bice nûke jî taban teknolojiye gelekî pêşketî mecalê mawadet sinayî da. Bica dil hindek ew madde sinayî dikine dilî da ew ê leş hejê dikin. Çi muşkile gel leşî çê nakin. Ve ser hindê jî ra tiştekî pampeke neguşte tiştê sinayî ye. Em dê çikî em dibêjî nesaxê dê bikarîne dê hebkêt xutrê xwe til gel. Ew ê nûke gelek nesax nûke dixwin yani gelek nesax wan danehêla xwe re çêbit hindek hebkat xwin ewa xwînewan dê sivik kir. Ew hebik dê dîsa gel vî dilî dê bikarîne. Wan hebka jî gel hemî dilê tistinayî bikarîtîne. Yani ne bes bûya me. Ca em ê çi dikîn yani em nûke ev e du sal e em hin tecariba ser çê dikîn de em nehêlîn ev dile çi muşkila bû nesaxa çêkin. Yani me em li gel camiekî Britanya navê Barth University em li gel wana sehkînê çawa xwîn dilî da bûrit çend ew xwîn rawestit narawestit çi muşkile de çêkitin ev êk em li gel camiekî Linköping em new'îdî ev hesa çêdikîn istimala kamera eşya mıgnatisî li gel dilê istinayî em sehkînê hereka xwînê dilî da çawa ne. Em li gel camiekê xestexanek mezin ê Stockholmê Karolinska û yekem xestexaneyê kevintirîn xestexaneyê hemî Ewropa da. Em li gel wana tecrübet xwînê çend dilê me yê sinayî çend tesîrê xwînê dikit. Em wan tecrüba çê dikîn me bahis înadîne me muxteberê de înadî û me parçekê ji xestexanê wêrê me yê kirê kirî em çîn wêrê karê xwe dikîn. Gel gel دختورê wê xestê. Me li gel camia Leuven li Belcîka me new'îdî ebhasa çê dikîn. Me em dilê istinayî têxîne cihazekî gelek mezin. Ew cihazê mezin wekî leşê mirovî ye. Heşk û tût leşê mirovî da dilî pale dî û sehkînê ew dil çawa xwînê pamp dikitin, çawa zextê, çend zextê tehemül dikit. Çend nebzat ditin. Vî şiklî û li gel heywana ji wextê em kar tînî dest fehkînê ka karê wî çawa ne. Vêca em pênc şeş şikla em vî dilî îxtîbarê dikîn. Wextê ev îxtîbara xilas bin em taban hindî hema me dît muşkîlekî heye an jî muşkîlek dê çêbit em wê parçê baştir dikîn. Vêca nûke em ê digihiştîn teqrîben em gelek razî ne jê. Em zanîn êdî ne pêwîst em baştir bikîn. Ca lema nûke em çûyne qonaxa dimahîkê em hes dikîn nûke me biryarê daye sala 2023 em vî dilî di sîngê mirova de biçînîn. Eger Xwedê hez kir teben. Doktor tu te got destpêkê te got me di laşê heywana de çand. Yanî piştî niha ke hûn dibînin tiştê hûn dibînin ev heywanê we di laşê wî de çand. Yanî çawa ye hûn dibînin tişkî baş e? Berhemên baş dê Bawer ke gele baş e heta nuke. Çunku min gote te yanî tiştê gele kêfa me têtin em ê dibînîn karê wî çend baş e. Yani ew ew bo me wekî tehfîzekê çêd bitin em da biçîn hêj ser kar bikîn hêj ser şol bikîn. Çunku wextê dikinit leşê heywana de bawer ke wekî leşê me wekî dilê me ya tebîî kar dikitin. Yanî ne kemiya xwînê dit, têdigehet xwîn çend hatiye, xwe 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 otomatîkî xwe tanzîm diket. Ev tiştê tenê yanî 20 sala stand heta mişiya an jî min û ferîqê em gelê ku dikar dikîn. Meşiyan vî tiştî deynî bîne wicûdê û bihêlîn şûl bikitin bi rêkekî gelek taybet. Vêca ji ber hindê yanî gelek doktorên alemê gelek muxtasê bi dilî ve gelek gelek yanî şanaz in bi dilê me çêkirî û bi rêka me çêkirî çunku dilê me cawaz e ji hemî dilê dî yanî hemî tirêkekê re çin em tirêkek dî re çûyn bo çêkirina dilê tistinayî û em behrabtir em rêka me ya dirist e û nuke wextî li gel mesaxa bi kar bînîn em dê nîşa alemê dîn ku tiştê em dikîn tiştekî yanî taybet baş e bo vê teknolojiya dilê istinayî. Belê. Belê bêbîne her serkeftî bê. Doktor yanî ser ser betariyê şûl dike dibêjim te got ev betarî emrê çiqas e çiqas şehnayê dimênê yanî betarî bi xwe me çi betariya telefona bê ya laptopa bê ya çi bê emrek ji wan her ziwad bin. Yanî ev betarî pê guhertin Misakê min min ewdiyekî heye wekî çi dibêjinê tîmsalek biçîkî hey ew dilê sîngê wî tîmsalê de şêm bînim nîşa bidim. Belê belê. Ruxsat dî min. Bes belê belê. Nuke zînim. Nuke zînim. Temaşevanê me hêja em gelek spasiya we dikin ê beşdarî me bûyî û ê slava ji me dişînê slavê me ji we tev de razî em bi hêvîne ku îro me fakê ji vê bernama me bibînin em gelekî spasiya beşdarbûna we dikin doktor çû ji me re sebeta singê bênê weke çêkirî ji bo nîşanî wê bidê bê çilo ev ev dil pê wê ê bikaranîn di laşê mirova de. Ez ê bes kamerê jî nêzîkî wê rê kem ez ê înim xwarê da piter bibînin. Îne bînin nuke? Eve erê eve ew aqilê wî elektronî ye. Eve cihê patriyane dikevte vê rê, du patriyê jî dikevte vê rê. Her tanîşte wê. Eve jî tê dikevte vê rê. Eve kefte vêrê. Eve kefte qayişê. Yani eve vanê mirov kefte qayişê. An jî dekî. Ha. Yani eve ev ji derve dimînê. Ez hêş înim. Ha. Ez hêş înim xarê eve sekne. Dayên bibînin. Hêş kamera înim xarê da bitir bibînin. Ha. Eve yani eve eve diş eve wisa işte singî da. Yani eve singê eve hingê eve hindî mirovekî ye. Yani nika tu sehkî min û sehkî wî singê me hindî yek in. Eve ne ne mastera singê mirovekî. Eve hicab el haciz e. Eve zikil vêr ye. Me zikê me neynadiye der çunku ne pêwîst e. Û eve pişê tî ne. Eve pişê tî ne. Eve jî şiryana şiryana ez vê înim xwarê de hîn baştir bibînin. Eve şiryana pişan e û eve jî şiryanê li ev here ewa çitin hemî leşî xwînê digerînin. Pampek pamp dikefte êk balê rastê û êk jî dikefte balê çepê. Ewa alê çepê pale dit hemî leşî ewa alê rastê pale dit bo pişa daxwîn bo pişa biçit oksîcîn bêtê. Bizivritin bo alê pampa alê çepê, di pampa alê çepê bal bidet xwînê bo hemî leşî û xwînê zivirit be bo alê rastê vica westa dil kar dikitin û ev wayir henê vica ve dê spî bitin ne reş bite ev çekî ne şirîn ev rengê reş dê wayir spî bit û gele jî nerm e ev dikefte ev qayişê ev dilê henê yani dê şûl kitin rêka patriya her şehna patriyê 12 saeta 10 heta 12 saeta mînitin xilas nabin. Ca nesax şêtin biçisîkê şêt xwe biket 12 saet gelekin. Xilalê 12 saeta lazim e patriyet xwe bigortin, patrî dî patriyê bigortin û piştî hingê dê 12 saetî kar kir. Wextê jî bêt şev bin bê tabî tenik textî xwe xwe patrî têne şehin kirinê. Bê ew ne pêwîste çi lê bikitin. Xwe cihaz pê dihesit patrî li wê dine wan şehin dikitin. Wekî çawa mirov mobîla xwe nûke şehin dikitin rêka dê serbest nêzîkî cihazî dikin. Belê. Belê doktor. Ez wê deynim nûke. Belê. Hêvîdarim ez ê jî bilind kim. Dest. Bes ka suretê xwe belê tamam. Xêr hatî. Xêr dar be. Yala baş e ben mal jî min nîşawe da. Belê. Nîşiko be doktor yani ew parçê dil hin de sebatê de tê şandin û hin jê ji dervî laş dimênê. Yani dil ew dilê xwînê palidit ew nîva leşî de ye leş mirovî emê girtî leş hemî jor ve ye ew wayê derkevit ew eqlê elektroniî ew ew tenzîm dikit qutana dilî ew ji derve ye. Erê. Belê. Doktor ev kes ev mirov çû deverekê û şahin cemê nebû. Bataryayê vala bû em ê teşkwênin. لازم ديمرت خلاص لا رجع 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 طبعا يعني باتري يعني بطارية بديل جيرنينا يعني يكا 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 زيادة مثلا يك دور بيرا. نا نا بيست تين دي قالك هذا قال ومشكل ما بدل قال خبت باتري شحن كري. يعني مشكل دي قال خبت حاسكي بو بينش رجعت باتري شحن كتنو دي تشويلي. باتري نتشتكي يعني باتري شيتن صدهبن. او مشكلة وردانينا بس يعني لازم هر 12 ساعة بقهرت يعني هر 12 ساعة شحن ببي. دلي دي ساكت دلي دي 6 ساعات حتى 4 ساعات لازم بروح شحن كت اما 12 ساعة سه جارة بتره شو هالي فاجي يا ما باشتره. بله قلتي باشا. او كبجم بقياساوي سايزاوي يعني صبطا سينجي درياوي هاي في الشكا وسي يعني ويرياوي هبي جقل كيناغري. خوش بسيارة طبعا دلي يعني يعني حتى هجدة لترا خوينة دقيقة بالدت بجا حتى هجدة لترا بالدت طبعا ناشين بتشيكين جلي حجمي قايدة بشت سينجي مروفكي بالغ ده يعني مروفكي مازن. بو بچیکە ناکتە سینگێ بچیکە ده يعني بچیکێ 14 سالی 12 سالی و بچیکتر ناشتە سینگێ وانە چونکو مازنە بۆنە. ئەمە ئەم چتکین ئەم چتکین ئەم چینە بەلجیکە مختبەری تەشریحێ ئەوێ لەشێت مری لوێرێنە ئەوێ تەلەبە سەرت خۆیدێن ئەم لوێرێ ڤیدلی چینی لە سینگێ ئەوێت مریدا سەحکینێکا جهەیە ئەنجێنینە بجا مەدید تقریبا دي هفتش سدي حتى هفته پنج سدي خلکت مازن شن وی دلی ورگرن. اوه مروفت گلک بچیک حجم وانا حتى بالغ جبت بس گلک هير بتن هنگه اوی دلی ده بتا زحمت بوانا. بس اوه نموذج يعني گلک مازنه يعني او مروفه حجموي بچیک يعني مثلا افدلناش تسينجي او نبيش تهشت نترا جهنده خوينه بال بتن او حتى كم يا خوينه بچکتر. جا پشتی ام ویدلی چیکین ام البرین نموذجی يعني نموذج دوی چیکین او دلکی بچیکترش به بوان مروفت حجم وانا بچیکتر. يعني عندك مروفتين هيرا دبيجي بوان يعني ما يعني ام دي دلکی چیکین بشت سینگه واندا. مثلا بيش حكينا صينية صينية حمي بچیک نه هيرن. Sakîne Hindiya. Îcar ji ber wana ji ber wî grûpê kî mezin in ew em dê dilekê çêkîn hecmekî biçîktirî ji vî hecmî çunku da bişêtin biştê sîngê wan da. Belê. û doktor yanî jinik û zilam me re weke heva ew ew dil yanî zilam min deh dil ji wan hej deh jinik er dikin dilekî mezin ji wan dimê. Dizanî heçiyê heçiyê xweş mirovê te dilek mezin dîne çünkü da da dilê bêne dil mezin. Na zilam taybetî dilê wa mezin bê ji bo gelek heriyê da. Wê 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 skala tomar kin ha. Ge xuda min bawer ke bawer ke dilê jinka mastere û jinik gelek gelek xizmetek mezin bo hemî alemê dikin. Xasen hîn Kurdêt jinêt Kurdêt Rojava hîn bi taybet zîrek in û henîşa hemî alemê da jin çend zîrek in. Hemî alem li vêrê em gulê dibîn ji Ewropiya ji Emrîkiya dibêjin ew jinêt wê yê Kurda çend zîrek in. Ca yanî silavekî taybet bo we hemiya. Em em xwe şanazîn yanî bizane xwe şanaziyek kir xasen wextê ew gel şerê DAIŞ tiştê we kirî kesê neşeye bikin. Seheta we xweş. Belê spas bo te jî doktor. Em ê vegerina pirsa pirsek hatibû dibê ev di di wextê digevat wey betariyê bedlênê. Ew wextê betarî bê bê guhertin. Yani ew dil naseknê tehde nîna. Ne her du patrî neşên bigorin nefsê katî. Dêk patriyê diguhartinê patriya dî şûlê dikir. û pişînî patriya ew xwe didona. Ha dine taban. Eger êkê dê guhorin yani dibêjin nuke 25 sedê ji quweta patriyayê mayê û her du patrî xilas nabe nabina sifir nefsê katî yani piçekî ji vî piçekî ji vî piçekî ji vî piçekî ji vî. Vêca wextê dê patriyê êkê bînin der neşên ya neşên her duka pêk ve bînin der. Qebîl naket cîhaz. Êkê dê înin der dê patriyekî exne cî. Heta vekete cî şînî dê şên patriya dê bînin der. Vêca eve ne çi ca çi ca welê naye çiku dêmire têkser dêmire. Eger xeletî her dik patrî înad neder. Ew ew na enî Na çê bi çiko. Ew yeka bikun jinka jî ez her du pevre derxistine û Ew hingê ew hingê ew muşkîla ez me xwe xweş mirov kir da jinayî welê nekir. Ew tiştekî ya. Pirseke dî doktor dibê yanî heta bi çi qasî ev yanî di hizra we de ino emrê vî însanî dirêj bibe bi vî dilî. Yani çi qas emir didê? Gote te yanî ew heta nû ke em nizanîn em dê hêj me ew tecrübe çênekirîne ka çend sala dimînin. Bes min gote te em ê am yanî em ê taybet dirist dikîn da gelek sala bimînin. Bes çend sal in ez vê pirsiyarê neşim nûke cewab bidim. Heta salekî yan sal û nîvdî ez ê vê pirsiyarê şim bersivê pê bidim. Hingê zanîn. Pirseke dî jî hatiye dibê yanî berhemên wilo bi vî rengî hene li xêr dewlet kesî dî bi vî berhemî rabûwe bi vî karî rabûwe tiştê wilo kirina. Min got destpêkirinê min got dilekê li Emrîkê nabê nêsîn kar diye ew sala 82 yê dirist kirin bes neşan karî nadin şûl nekir baş heta noto heftê şinî îcaze pê hat şinî notoneyê dest pê kirin çînin li sîngê mirova de heta nûke 1700 mirov ewî dilî yê mirinê xilas kirî. Dilek dî nûke li Fransa çê dikin navî Karma te ew jî dilekî wekî vî wekî dilekî hosta ne û dilekê jî li Almanya çê dikin bêjinê Reinhard ev e sê dil û çi dî û li Emrîka du newê dî du şerîkê dî tên dilekê çê dikin ew xwînê ne pal dit wekî nabza her her pala dit yanî wekî heşk û marpîça avê vêca ew taybet in ji vana ne wekî van e vêca em wan hesêb nakîn wekî van dila çiku karê wan a muxtelif e gelek bes hene Dil û çend jî teben şerîke pitir dila çêkin dê bûne saxa baştir bit, dê munafese zêdetir bitin, dê dil baştir êne çêkirinê. Çunku her her şerîkekê çêkir dê tiştekî baş lê kir. Yani yani hîvîdariya me dilek bête çêkirinê gelek baş bit bine saxa. Ev e tiştê me divêt em hemî bikin. Eger em bîn an jî şerîke dî bin. Yani mebesta me çi ye? Em jiyana nesaxa xilas kin. Em jiyana nesaxa. Parêzîn wana jiyanekî dirêj bijîn û jiyaneke xweş. Belê. Doktor yani ev dilê hûn çêkin yani ruxsat jêr divê ji munezema siha ji dewletê mezin heta ev şirîka were bê vî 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 dilî çêkê û û bar bikê li xelkê. Sedê sed eve îcazek îcaza wî di sê sala dikeşe. Par par em çûn me li gel şerîke me li FDA axivt ew jî munezemeke Li Emrîke îcaza did bo tiştê hosta. Û li Ewropa jî wekî wê hey bes me xast em li Emrîke dest pê kîn îcazê bixwazîn. Vêca şertê têna dîn ber me û şertê tenê hîn dê van çêkin, van tişta van çêkin, ez dê çêkin. Û ew şertê tu wana heke rextî me bi cihî nat. Dê çîn teqrîra nivîsî. Çi bî nare baba ev şertê tenê me bi cihî nat. Hîngê dê îcazê dine me em bikîne sîngê mirova de. Vêca em ê ser wan şerta kar dikîn, de em bişên bersiva wan bidî, de em bişên bi wan beyan kîn ev dilê henê tiştekî baş e, dê şûl bikitin bi rêkekî baş. Sedê sed îcaze pêwîst in çunku ev e heyata mirovekê ser. Naçê bit herêkê bêt bi keyfa xwe bikin. Lazim e nîzam hebit, lazim e qanûn hebit, lazim e çêkirina wê jî nîzam bête çêkirinê. Ne her ne her tiştekî bê çêkirinê. Çunku ev e zemîrê mirovî ye, ev e jiyana nesaxekê ser e, ev e yanî daxwaza wan e. Nêzîrê bike nesaxekê keyfa wî hatî nûke dê dilekî wergirit ew dil baş neke dê çend çend bûyî nesaxê eziyet bin. Ji ber hindê yanî îcazê tuana piçekê zehmet e. Bes muhîme jî mirov wan îcaza pirêve bibitin û dî biçit heta çêkitin bi şiklê qanûniya dirist da mirov harî nesaxa bikin. Belê. Belê doktor em bêjin yanî ev dil ev kolesterol heye û şumat hene û ev ra wextê tê girtin yanî ev tesîrayê ser vî dilî wê hebe bandorayê ser vî dilî hebe yan wê sibikê wê ew ew xemê nebin ew çi muşkil hingê ne ser dilî kolesterol ew hing çil vî dilî naket bes kolesterol ma taben tesîrê şiryana diket bija me şiryanê ne bes şiryanê şiryanê dilî xilasin dil me guhartî tesîrê dilestînayî naket bes di tesîrê şiryanê gulçîsê ket tesîrê şiryanê mejî ket tesîrê şiryanê piya ket ji ber hindê yanî em dibêjîn her em dibêjîn heçiyê kolesterola wî zêde be ne ji ber ber dilê wî ji ber hemî leşê wî lazim e kolesterolê bînte xarê xarina xwe yanî kêm bikitin tiştê çewrî di xarinê de werzişê bikit çixara nekêşit ev tiştê tenê gele muhîm in bo siheta hemî leşî ne belê. Belê. Pirseke dî jî dibê dibê yanî ev dil ser betariye ser ser kehrebeyê dişixulê yanî betarî kehrebeya ew mecala kehromixnatîsî tedêlê nake gih mewqif nake dever kehrebetê de hebê yanî tedêlê nake. Sadaset eger çût matara de lazim e neştit cihazet mixnatîsî de wêt mirov mesaxedî Tê re diborin. Dengê ew xesta bo digore dê wereqekê ditê, dibêj tê ev vî nesaxenê dilekî îstînaî hey, naçê bitin evet van cihaza ra biçitin. 100% esîrê dê kit lazim e agadar bit û neşê naçê bijî bîşte xestê bîşte qismê şial xestexana çiku li wêrê cihazêt mixnatisiyêt mezinê tey dê tesîrê çêdibit tesîrê karî bikit bi cema nevête nesax tûşî muşkilekê bibitin ji ber van eşyayê mixnatîsî. Ber hindê em dibêjînê neçe xwe nêzîkê wan cihaza neke. Belê. Belê doktor ev kesê vî dilî biçênê yanî karê normal jiyana xwe birêve bibê sporê bike barê giran karê giran yan divê hêj xwe hebe yanî namêne dilekî her namêne dilekî tebîî. Yani sekê got yani tiştê taybet yê vî yani bersiva leşî dit. Yani leş pêwîst e kêm xwînê dê kêm xwînê ditê. Pêwîst e gela xwînê dê gela xwînê ditê. Çiku eqlê eqlê sinaiyê tê dayî. Ev tiştê henê dihêlitin nesax gelek şûla ihtiyadî bikin. Mesela derîn xarê dê dilê wî kêm qut. Wextê piçek bilez pirê ve biçe dê pitir qut. Bes nabêjime te nesaxê gihiştî merhela em dilê wî biguhurîn bi dilekî sinaî ew dê çi sîbaqa maratonê kit an dê çi tepkanê kit. Ne hingê ew wan. Wan werzişê gelek qurs neşêt bikit. Bes dişêt paysîklê bajo, dişêt piyasê bikit, çekê bilez, dişêt bişte yanî gelek tişta dişêt bikit tiştekî tebîî. Belê. Doktor teklîfa wê ev dirê ev dirê bi vî rengî hatiye çêkirin ev nexweşê ê fehsa çêkê emeliya tûnê vî dilî jêr dênin yanî teklîfeke teklîfayê wê çiqas bê wê karibê alem karibê vî dilî bikirê û dênê. Sekê ke dibêjin ew dilên Emrîke ew nerxê wî 120 hezar dolar e. Îca nerx kêm nîne. 120 hezar dolar. Nerxê ew ê dilên Emrîke. Erê. Kirîna wî yani ne ji bilî bilî emeliyatê ji bilî wan e. Yani taban ne erzan e. Bo çi jî ne erzan e? Çunku ew dil gelek bi kar naynin. Çunku yekem tişt eybiyet xwe hene. Yekem tişt ew cihazê wî dilî diteşûlî 6 kêlo e. Û dengek jê têt wekî dengê mizaxa hewayê. û şûşek jê têt bû nesax hezî nakin. Yani nesax şwê û şûşê eciz bin çunku yani 24 saeta tu nik memelekî dabî tu neşê. Vêca ji ber hindê gelek dixtor heşwî dilî nakin. Gelek bi kar naynin. Wextî gelek kêm bi karî tînin, kêm firoşin, vêca nerxê wî giran dikin. Wextî eger dil baş bit, gelek xelk bi kar bînin û dixtor hejê bikin, çûleyî baş bit gelek, di gelek bi kar înin. Hîngê nerxi tête xarê. Vêca hêvî darim ev dil yanî hind baş bit, nerxê wî hind erzan bibit. Hemî xelk bişê bikirin. Enûke êş me xilas nekiriye û me çi nerx nedêna dê ser da bêjim çendî ye. Ez wî wî reqemê eneşim nûke bêjim. Bes ew xilalê du sala em dişên wî tiştî wê pirsyarê jî bersiv bide. Bes yanî mebesta min her we ye em bihêlî nerxê wî gelek meqûl bit. Bihet xelk bişên bi kar bînin vê gele muşkile. Belê. Doktorek pirsê dibê dibê yanî ev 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 dil hin jê hundir û hin jî ji derve ye wek betariyê wek ew eqlê hesas ev kes wextê her serê xwe bişoyê meselen wa ji xwe bike ya meselen av pê de bibê tedayayê heye. Ew cihazê henê tu bikît avê da çilê nayêtin av bişte ser çilê nayê çunku wesa çêkiriye av neşte jûr ve wekî hindek saetê teyên tu biçî xwe bixişît bin bin avê da melevaniya bikî 40 saetê nayet. Ev jî tehmila avê dikitin nabêjim te mirov 10 metre biket bin avê da dihêneke xerab e. Ev ê ku tiştê dî jî tey mirov şêtin wî yani ev aqil elektronî deyne te alê dî dîr bikitiniş avê jî. Yani mirov dê çekê dîr kit û çiko wayira wayira wê ya serşîştinê dirêjtir dikevtê ev aqilê henê bi çekê dîrtir dikevit. Bes heta av jî biştê çi muşkile nîne yani çili nayê çiko teklîfa wî aqilê elektronî ev aqilê henê heta tê de çêkirinê ew jî gelek teklife ye. Ser şerîkê vêca giran e çunku tiştekê tê çêkirinê tehmila hemî tişta dike. Bikevte edrê naşkêt, patrî naçê bi terdika bîn te der, xirab nabit, av xirab nakit. Vêca tiştê tasa ji ber hindê heta em van dila jî çêdikîn gelek jî meblexê giran gelek jî giran sekinite. Heta heta têne çêkirinê. Mamosta Sadiq jî dipirsê dibê me Doktor Azad endezyarê ecîzê tibî ye yan jî dixtorê pizîşkê mirova ye? Ez dixtorê mirovan im. Ez pizîşkê cerah mecarî bawliyê me. Ez ne dixtorê yani ne dixtorê dilî me bes ez yani min ebhasê tên ser dilî nefsê katê jî ez gel dixtorê cerahê dilî ev e 6-7 sal e gelek kar dikim emeliyatan çêdikîn ya yani zer'a vî pampê gel heywana û sibe jî dê gel mirova jî beşdariyê kem. Îca tu wî tiştî ji dersê fêr bî. Ez bes ez yani hendesê ez yani ez serokê ferîqî me. Ez hendesê de gelek tişta zanim. Yani min gote te ji biçîkatiye min yariyê xwe çêdikirin ez gelek heş hendesê min dikir. Îca wekî mewhîbekî min heye ke mecalê hendesê de û çêkirina tişta. Ew mewhîba min yanî barkeş ji gelek muhendisa ez gelek baştir zanim ji gelek tişta. Belê. Belê doktor çima sala 2023 yanî yanî niha û ne amade ne? Ne, îcaze nehatiye pê. Yani îcaze dikê. İcaze ew şertê dayîna ber me lazim em serşûlkîn yavaş yavaş hêdî hêdî heta em bişên xilas kîn. Wextê me xilas kirî hîngê dibêjîn eve xilas hîngê dê dine me mecalî em biçîn emeliyata çêkîn. Pirseke dijî dibê gomejî sekinî. Ev dilê pêr sekinê? Ne. Tam eleqa bi ve nîne. Ne. Patrê heta patrê jê neynî der wayirê bixetînîn nasekinin. Yani hema jî mirovî wayir êxiste êxiste cihazî êdî narawestit. Êdî neşê jê neşê jê bikêşit êdî qiflet bit. Heta mirov wayirê biqetîne şînî dirawestit. Her dê şû. Tim eleqeta ev mejî re nîne yanî. Ji ber ew eqlê hesas jî ye ew başqe ye. Eqlê wê başqe ye û tenzîma wê başqe ye. Bes wextê mejî miritin hingê mirov miriye. Yani mirî miriye bes xwîna wî zoviritin. Bes hingê dê wextê bînîn mejiyê wî yê mirî hingê lazim e em rawestînin dilî. Hûn ê sekinên ew na yanî halê xwe nasekinên. Şehe nake dê rawestin. Şehna wê rawestînê. Dîsa dîsa pirseke dî yanî goye kete emeliyatê de û derket we dilî wî guhert hij yekê dikire hê wê hij yekê yan wê Em dê dê sed hecekê çi ku hecêkirinê mejî de ye. Mejî ew ew îdrak îdrakê mejî de ye. Wisa bes em dê ew ê hec yekê bikitî ji berî emeliyatê em derismê wê kiçkê Yine bermeca dilê sinaî da da misogerî hecê bikit. Vê belkê xwe de binivîsê bê metalabat çi hene hûn kî derbas kin kî derbas nekin. Em dê em dê bikin bermeca dilî da da êdî her bimîne heşwê kiçikê bikit. Ya kiçik hec kurkî bikit. Belê. Kare gelkî pîroz e. Doktor pirseke min ji te heye. Got îro tu li Kurdistanê ba. Yanî ev ne 20 sal e 27 sal e tu li tu li Swêdê yî. Tê karibe gi heba vê astê yanî ew ew derfet wê hebane li vê dê? Ne saniye sekê tu nebêje Kurdistanê an jî bêje Iraqê. Ez nuke li Îtalya bam. Ev tişte neşîn çêkin Îtalî. Nuke li Holanda bam, li Fînlanda bam, neşiyane vî tiştî çêkin. Ev ev projektê tenê pêwîstî teknolojiyê taybet in. Pêwîstî hindek mirovê taybet in. Yani ev ê ser van dila şûl dikin li alemê hemî ne 200 mirov in hemî alemê. Ca nuke wextê em dê pêwîstî êkê bîn harî me bikit muhendisekê diînî. Barkem şeş heyval wî muhendisî digerîn heta em peyda dikin. Hindeka ji Emrîke tînî. Ev em duê ji Emrîke înadîne gel xwe. Înadîne Swîdê em xaniya bi wan digirîn, em qedrê wan digirîn da bên li gel meşgul kin. Çunku ixtisasekî taybet e, teknolojiyekî taybet e. Yani teyare gelek sanayî mirov teyarê çêkite ji mirov dilekî stinayê çêkite. Vêca ne li Kurdistanê ne hate çêkirinê û ne li Iraqê ne ne li Tirkiye ne ne li Sînê şîniyê Sîn şîniyê dest pê kirîn dilê xwe çêkir şînî ev du sal e dest pê kirîn. Ew ji vî rengî ya yanî yan cuda ya? Ne ew dilêt musaed in ew ne dilêt kamil in. Ev dilekî kamil e. Ew çê dikin ew dilêt musaed çê dikin. Xwedê daa sînî her mexlûqa. Ne zîrek bî nuke sinawana baş. Ne zîrek bîn sînî gelekî zîrek bî nuke. Zîrekin nexweşî ji me re anîn, bela ji me re anîn. Ne ne destê wan bî ne anî xwe ne besta wan tê de nebî bes hema welê hat. Belê doktor yanî piştî dil em hêviya ku û serkeftî bê û îşallah serkeftî bê. Yanî di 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 pêşerojê de hewl nadê yanî gurçik jî gelekî pê pê pêwîst e çav carna jê bi edesatê çav şebekiyê yanî gelek parçê laş hene kes bi hacetin yanî hewldanê te nînin pêşerojê tişt newro. Belkî 20 sal e emrê min çû ez ê dilekî çêdikim. Çend çend salê dî nema yanî min nevê te gelek salê dî deyne. Ê weke te şala emrê te dirêj bî. Şala emr dirêj bî. Ne yanî lazim mirovî focus hebit yanî terkîz hebe ser tiştekê biket xilas kir. Piştî hingê mirov şê teben tiştê dî biket sedê sed. Ancê mirov nekitib destê xwe mirov diharî hindek dî kitin tiştê baş bişên bikin. Çünkü mirovî xibre bo mirovî çêd bit. Mirov çawa hicrê bikte, bikte cihaz, mirov yani dahînerî proses e. Dahînerî nebe sema ez ê tiştekî dirist kim lazim mirov bizane dê wê prosesê wê çawa birêve bitin. Çawa wê wan pêngava havêjit ji hicrê bo meşruî û bikte meşruî mezin kit û çawa heta bikte cihaz bête bikarbîne. Ev proses tenê wextê ez tê re borîm nuke ez fêr dibim, ez ez zanim. Ez jî harî hindek xelkê dî kim, harî wan kim wî tiştî bikin destê xwe. Belê. Gelek spas bo te doktor me teavandî îro kesê wilo zîrek û mêjiya gelkî dişixulê gelkî hija xafna zêde nakin. Bêje îro me gelkî hiş dibiştexilê û me teavandî. Ne ne gelek keyfa xweşhal im. Ez gel we ew strana ew sirûde û ewil lê de gelek xweş bî. Gelek gelek keyfa min hat. İnşallah her hîn her sax bin û Rojava yani geştir bibitin em yani her beyne nikwe mêvanî û welatekî xweş û hebit. Gel welatê me yê yê baş. Pirseke dî jî hatiye mêştekin dibê me Melekê Swêdê xelat kiribû yan jî pîrozbahî te kiribû ser vî karî. Çakê ve yekem meşru'a li Swêdê bi vî şiklî yanî Swêd hemî tişta çê dikin yanî barke ji derîkê çê dikin heta saroxê teyara çê dikin hemî tiştî. Bes heta nûke dilê tistinayî çê nekirî ew ezayê tistinayî. Ez yekemê kim li Swîdê vî tiştî çê dikim. Vêca ji ber hindê keyf xweş in Swîdî hemî vî meşruî. Serokwezîrê Swîdê hate nik min û hate şerîka min û çû çû wextê zivirî ve Stockholmê Facebooka xwe da nivîsî ku hat gel min çavpêketinê kirî. Yanî tiştekî tecîekî xweş e. Melîkê Swîdê hat bîn wextê hatine bajêrê me çû min seredana wan da min gel wan axiv bi wan behsa meşruî kir. Ez mezûm jî kirim li qesra Melîkî li Stockholmê. Vêca çûme wêrê jî û qesra wan jî gelek xweş bî û mirov yanî zanî çi ye mirov ne her ne her mecal mirî naçê bitin her roj mirov biçitin gel aîla Melîkê rîn texarê û gel wana şîvê bixwit. Ew tişte jî yanî tecîekî xweş e bo wan ji wana. Têle mirovî wekî tecîekî ye mirovî çawa dibêjin sihet xweş tiştê wisa tu dikî. Yani tiştekî teqîmekî baş e. Zîrek in ew vî tiştî de. Gelek teqîma wana girîng e bo vî tiştî. Belê mamoste Necah Hêbo jî dibêje dibê ew ew berhem xistina mozexana Swêdê de erd dikin duê de. بالضبط ev dilê hene ev em nikanî şewe dayî wekî wî bes mirovekî kamil mezin gel methefa Swîdê de ya teknolojî gel mastertirîn dahînerê Swîdê hatîn çêkirinê ev 5 sala dê li wêrê mîne hîvîdar min rojekê hîn bêne Swîdê hîn biçin sehkinê yê li methefa Swîdê de hey û masa jê bi şiklekê çêkirî wextê mirov dê te nêzîk bit dê dil şûl kir mirov jê çû dîr dê dil rawestit da bihêlîn çiku 5 sala kar bikit dê gelek yanî dê bite yanî dê yanî masa çêkirî da da deng gelek û da hemû telwêrê baş bit ne otomatîkê çêkirî belê. Belê. İnternetê bikire. YouTube bikire. Negire. Dêna. Belê kesî Kurdistanî yanî pîrozbahî li te kir, destxweşî li te kir. Yanî doke kesekî Kurd. Yani taban gelek jî gelek îlama Kurdî gel min rawesta. Dengêm dengêm hate te? Dengê te dengê te hate min. Belê. Gelek îlama Kurdî gel min rawesta gelek jî pîrozkirin hat bo min ji gelek cî hata. Doktor dengêm tê te? Tê. Hîn gor min dibe? Hîn dengê min tê digeh te wa? Dengê te digeh te min. Alo. Deng ez yani ez gulwat bim. Baxve. Ha. Gelek gelek Belê. Belê belê. Gelek Gelek îlama Kurdî li Kurdistanê gel bi rawesta min got. Gele jî mesûla pîrozkirin virê kir. Gele jî tecî hate kirinê. Yanî hikmeta me ya Kurdî teqsîrî tebe nakit û nekir. Çi ji ber hindê jî gelek yanî ew jî xweş e bo me. Û îlama heta Iraqî jî nûke gelek behs kir, îlama Erebî behs kir. Roja pêşembê min gel qenata Cezîre qin pê çapêketinê hey. Gel MBC min çapêketinê hey vê heftiyê. Xwe jî qenatê mezin in yanî şerqin avsat. Belê. Belê bi rastî te cihê şehnaziyê doktor û yanî em Kurd bi kesê weke te xwe dibînin yanî îro dilê sinayî te çêkir kesekî Kurdî li Dêrsimê Kurdekî ji Dêrsimê li Almanya dermanê korona ew jî dahînan Kurd di wecihê zilmtirîn yanî kesê ev Daişî sekinîn û şer kirin di ber aştiyê de yanî kesê Kurd bi rastî nimûne ne lê mixabin bêdewlet in. Hêvîdarim ew dewlet jî dê çêbe teben mirov yê serşûle dikin hemî bi dilekî soj û Kurd gele zîrek in neşnûke dîrokê de her û her Kurd bi taybet in û Kurd zîrek in û Kurd çeleng in û tu bînî jî gel DAIŞ kesê neşiya sîngan bisekine Kurda sîngan sekinî ke jin û ke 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 zelam. Sedê sed el gel te me wes yanî zanim î tiştî em gelê jî şanaz dim ke ez Kurd im ez keyfim jî ez ke Kurd im. Belê. Em jî te ser bilind in. Pirsek hatiye dibê dibê weke êwa ev kanala Peyv kanala Rewşenbîra ye, kanala Yekîtiya Nivîskar e, rojnamevanê Kurdê Sûriya ye. Dibê tu wek kesekî dixtor te bara te dikişênê xwendina romana yan helbestê yan Hej xwendinê dike nivîskara. Bawer kin hindî karê min zor e. Ez nagehem gele ca bimvim baş. Belê. Gele ca kar kar min nîne gelek kat ez nuke yanî kitêbê kitêbê tî bixwînim. Bas taben ji berî min meşrû dest pê kirî min wextê me wextê bi delîve bom çêd bit ez dixwînim. Şe'r ez gelek hez şe'ra dikim min birayek min şair e. Şe'rekî taybet e. Muhendis e jî muhendisekî memarî ye û şe'rê gelek xweş nivîsêt wekî dibêjin dereca min wekî Nezar Qebanî ye dereca wî ye. Ez gelek mutabaa şe'rê û gelek jî dost hene nivîs nivîsker in ez hemiya mutabaan dikim di Facebookê de. Vêca ez gelek jî teben xweşhal im ez dostê wan im ez bînim tiştê nivîsin. Vêca lazim mirov tişta bixwînin. Bes hinde cara mecal çênabe ez gelek tişta jî bixwînim. Bes yanî xweş e xwendin gelek. Ser valayî ser valayî jî dimênî belê. Doktor pirsê me nemane ez bêjim em naxwazin ser te jî dirêj bikin. Tu nû ji kar hatibûyî û me dixistî stûdyo da. Bes min got ez ji te bêjim dawiyê çi dixwazê bêjê çi namekê te ji Kurdar heye ji gêncê Kurdar e ji xortê keç Kurdar e ji keçikê Kurdar e çi name te ji war heye؟ طبعا يعني. Ez em hemî şanaz bîn ke Kurdîn. Ez zanim jî hemî şanaz in. Taban xwendin gele xweş e, kar gele xweş e. Mirov yek dest bid. Ew e dest yanî yek dest bid da mirov welatê xwe dirist kitin. Em pêwîstî em hemî bîne yek dest. Me rakîn tiştê beyna xwe de xîlafata û nexweşiyê. Ev e tiştekî gele muhîm e em lazime bikîn. Em lazime jî her bimînîn dil paqij û her bimînîn xweşmirov bo hemî xelkê hemî alemê. Ev ê zulmê jî li me bikit em musamahayê rojekê bikîn. Bêjnê jî te zulm kir bes dilê me masxere em ji we zîrek dirîn. Em em eşiya musamaha bikîn. Belê. Belê. Gelek spas doktor ji bo te, ji bo beşdarbûna te, ji bo ve agahiyê te gihandina me. Em gelekî spasiya te dikin û em gelekî serkeftî ne bi te û em şehnaz in bi te û em serbilind in bi kesê weke te. Gelek spas ji bo te. Gelek spas. Belê. Gelek spas bo ser çavê min. û ez dawî de spasiya hevalê xwe kontrol dikim mamoste Ebdibaqî Huseyînî û mamoste Yusra Zibêr spasiya we karê we dikim ku hûn îro me re alîkar bûn temaşevanê me hêja heta xelekeke nû de bimêne di xêr û xweşiyê de û şeva we bimêne xweş bi xatirê we.